Uzun. حرية حرية. Ew in dilsozê dozê. Ew in şehîdên welatê rojê. Niha em we vedixwînin kêliyeke rêzgirtin. Îsal bi beşdarbûna hevalên me ku ji festîvala ji kija yekemîn me dixwest beşdar bibin lê nedibû, rastî îsal rengek û coşek cuda dan festîvale em bi xêrhatina we û hemî mîvanan dikin. Îro nizam ez pir heyecan im, pir kêfxweş im. Ji ber me yanî çawa bawer nedikir ku hejmarekî wisa were. Rast e ku kedek û xebateke pir mezin hate kirin. Ev festîvala me belkî pir heval nizanin jî rewşeke pir taybet em tê re derbas bûn. Belkî hemû em di vê rewşê de ne jî. Şerên pir taybet li ser me çêdibin, ji ser rojava giştî çêdibin. Dihêşt ku her carê festîvala me hindekî dereng bibe. Lê çawa me bawer nedikir ku dema em festîvalê çêbikin em hejmarekî wisa bibînin.